Mirov 8 salî be jiyan ne ewqasî xerab e. Zarokê nû. Ez û çenê me hevdû li dibistanê nas kir. Ez vê rojê qet ji bîr nakim. Wisa çêbû û em bi tesadufî li hev qelibîn. Kapasê bavêje, kapasê bavêje. Kuro Krîstîn, topê bavêje. De bavêje, bavêje! Zarokno, bilezînin. Ez ê tiştekî ji we re bêjim. Wê çi bibêje? Ez dixwazim hûn çênê nas bikin. Ew çînî ye. Îro roja wê yekem e bi me re. Ev hevalên te yê polê ne. Bi wan re biaxive fedî neke. Haydi zû bikin! Haydi zû bikin. Ji xwe re li wê keçika nû binêre Cedric. Ez dibêjim kêfa wê ji te re hat. Di eslê xwe de kêfa min jî ji çenê re hat. Lê min tu carî nedihişt ku bibe destgirtiya min. Destgirtiya min î berê Nelê Xanim li wê derê bû. Çima wisa dike? Silavê dide. Li Çînê wisa silav didin. Min televîzyonê de dîtibû. Îcar wê çi bibe? Divê ez çi bikim? Tu? Tu jî heman tiştî bike. De nesekine. Baş e, wa we li hev kir. Cedric, ez dixwazim tu alikariya çenê bikî ku baştir bi îngilîzî biaxive. Dibe. Spas, ma min zanî ku ez karim bi te bawer bibim. De qewet be birako. Kuro topê bavêj ji min re. Mala we ava zarok nû. Hate avatir. Gol! Tamam, rast e. Bes e yaw. Tu çenî? Ez Cedric. Deng hat te? Ka dubare bike. Cedric. Cedric. Na, ne Cedric. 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 Drik. Drik. Li Çînê nizanin rê bi lê bikin. Ji dêlva wê dibêjin lê. Ez dibêjim te ev jî di televîzyonê de dît ne wisa? Aferim ji te re. Yekî gelekî jîrî. Tu çima hînî wê nakî? Ma kesî ji min re negot bike. De qirîşim qey tê nelîzî. Bide dû min çend canê mirov aciz dikin. De yella. Serşok. Serşok. Ev dar e. Ev dale. Dar e. Dale. Ee. Li devê min binêre. Li zimanê min binêre. Ee. Ka deqakê bisekine. Kuro krîz çin? Di televîzyonê de ji keçikeke çînî çawa xelas dibin? Min ê ji te re bigota, lê niha wextê min tune ye. Yanî niha em karin daha bikin? Heke ew îngilîziya xwe pêş ve bixe, tu û keçikê hûn ê bêtir li hev bikin. Xebera ew yê Cedric, heta tu îngilîzî hînê wê dikî were em bilîzin. Lê ax Nelê xanim got. Çi testê te hat tu kir. Lê wê nekir tişte. Te were em ji xwe bilîzin. Erê ne sûcê te ye kurmîko. Aktorî bûye law. Welleh hestiyekê saxlem di laşê te de nahêlê. Tu dibêjî qey Bruce Lee ye gidî. Lîşa! Heme yank down! Yank down! Bi te got çilo? Min ev fêm kiribû, ji ber ku televîzyonê de her tiştî werdigerînin. Navber qediya, vegerin pola xwe. Ez û çenê me zêde li hev nekir. Rast e, red dikir le, lê bi rastî jî pir xweşik bû. Ez xwe dir malê. Serzerê min, mesele çi ye hela? Qey li dibistanê piskirêkek derket. Qey dîsa qerna te ne baş e. Kalo, te çawa pîrka min Matîlda nas kir? Tu ji min re navêjî? Ax, pir baş tê bîra min. Ez li ser hestinê trênê sekinî bûm. Ez û hevalê xwe em pir dixebitîn. Ez çav lê ketim hişê min serê min çû. Ji bo hema li min binêre min karîbû her tişt bikira. Oh! Ez alî te bikim? Erê, wê baş bibe. Ha wisa law, me wisa dest pê kir. Min zanîbû bê divê ez çi bikim. Çîroka kalkê min û pîrka min tiştek anî bîra min. Fersend hebû ku ez alîkariya çenê bikim. Lê min ew bi girî vekiribû. De kalo, piştre çi bû? Û piştre me hevdu bêtir dît. Matilda? Deqakê dayê. Zêde dewam kir? Hê kalo? Gelekî dewam kir. Û piştre rojekê min kincê xwe yê herî xweşik li xwe kir û min got ka em bizewicin. Yanî tu dibêjî çi dayê? Albert tiştekî bêje. Nizanim. Heke wan li hev kiribe dibe. Bi vî awayî mesele safî bûbû. Ez û pîrika te em bi hev re zewicîn. Ji xwe niha tu texmîn dikî bê daweta me çiqas xweş bû. Ax! Çi bû? Dawet tiştekî xweş e. Tu çima wisa zer bûyî? Min dilê çend hişt kalo. Ez ê tu carî pê re nezewicim. Wê nema bi min re biaxive. Çû û çû. Mala min xera bû. Xorto ne diyar e. Te îja ji kalkê xwe fehm kir? Hewceye mirov keçikan bi girî ve neke. Tu carî. Kalkê min wisa got. Lê di ber re got heke tu lêborînê bixwazî tê wê bikenînî. Tê keçikan hinekî bi girî vekî û tê wan pir bikenînî. Di warê pîrika min de bi kêr hatibû. Hela bê ez û çenê me yê çi bikira. Min biryar da ku em ji serî de dest pê bikin. Ez dibêjim ji min û çenê re wê li hev bata. Çend? Çend guhdarî bike. Ez dibêjim qey te girê xwe ji min girtiye. Ne hêsan bû ku mirov çenê qanih bike. Qene ez hîn bûm bê vîna wê çiqas xurt e. Ji qewla kalkê min ve, mesele ew e ku mirov lêborînê bixwaze. Gelo ez çawa karim dilê wê xweş bikim? Çawa? Ka ez karim çi bikim? Aferim ji te re. Min tu carî tu wisa nedîtibû. Destê te sax be Cedric. Helo Cedric, tê çi bikî? Em hevdu li bin dara mezin bibînin. He? Va em hatin, ka wê çi bibe? Wî got bisekinin û li benda min bin. Çend? Ji bo ku min dilê te ji li min bibore. Ez tika dikim min efû bike. Bibore. Divê min henekê xwe bi te nekira. Ez polî poşman im û niha bi min re were. Hoppala! Nî hao. Nî ho. Na hûn şaş dibêjin. Nî hao. Nî hao. Ji xwe re lê dubare bike. Nî hao. Nî hao. Ev ne xerab bû. Careke din Nî hao. Cedric? Wextê min ji te gotibû alikariya çênê bike min ne behsa vê kiribû. Lê ev fikrek re pir baş e. Ew niha bi temamî bû ji me. Aferin ji te re. Nelê xanim ji min re got aferim. Destgirtiya min ê berê ji bo ku min alîkariya destgirtiya xwe ya nû kir ji min re got aferim. Piçika hesûdiyê jî pê re tune. Wisa xuya ye ku ez û Nelê xanim em ê heta hetayê di dilê hev de bin. Min bi a kalkê xwe kir. Min lêborî ji çenê xwest. Min ew kenand û alîkariya wê kir. Diyar e wê çîrokeke wisa bi daweteke xweş biqede. Diyar e hatina çenê wê gelekî tesîrê li jiyana min bike. Mirov 8 salî be jiyan bi rastî jî ecêb e.